Roja gengeşeka dijwar hate kirinê. Diyarkirina rojekê bi navê Roja Zaxo di civîneka vekirî de hat gotûbêjkirin. Boçûnên cida ji layê roşinbîr û kesatiyên berniyasê Zaxo di civînê de hebûn. Em dê vê babetê li gel şarewaniyê û li gel herêmdariyê û dîsa li gel rêkxerawên NGO'yên navbajêrî, gel komeka şarezayên mêjûyê dîsa vî babetî gengeşekin eger behra peter rojek hat pesendkirinê em dê hingê elan kin. Enes em çi ji vana destnîşan bikim. Beşeka berhevbûyên civînê dixwastin ev kare bi lez neyêt kirinê û dîvçûneka cidî bête kirin ji bo bi destveînana belgenameyên Osmanî yên ku taybet bi Zaxo ve. Eger piştevaniyek baş hebe tenê li mamosteyê me yê pişka mêjû bête kirinê. Em şên dîvçûna arşîfê Osmanî bikin, em şên mêjûa Zaxo gelekê bînin ev e. Bes em ca mamosta di vê qeyrana aboriya zehme de neşite bi tenê şol bikin. Em mihtacî piştevanî ne. Piştevanî hebiten em sozê din ewa bikevite ser milê me em texsîrê bo Zaxo nekin. Encamdana rapirsiyê û beşdarîkirina xelkê ji bo destnîşankirina roja Zaxo bi giring hate dîtin. Pêşniyarê gelek birader li vêristan rewşenbîr bîn û rêveber bîn û layenê dî bîn siyasî bîn û melbere înşallah me sehkînê îhtimal em rapirsînekê jî bikîn. Yani divêt rojek bitin hemî bar mutefeq bin ser. İhtimal her hindek boçûnê cida hebin her hindek ne mutefeq bin. Zaxo li sala 1864 bûye qeza. Jimara akinciyên wê zêdetirî 270,000 kesan e. Li sala 2013 nehîne wek roja Zaxo hat bî destnîşan kirin. Lê heta nûke ew roj nehatiye binecih kirin. Xerîb Mecîd NRT Zaxo.